Dema xweş be temaşevan û guhdarê Dirbêsiyê FM, careke din me vegiriyan bi xelekeke nû ji gotinên pêşiyên me. Ji xwe gotina ji bo vê heftiya han me ji we re hazir kirî dibêje, Birîn hed dibe lê şopa wê dimîne. Kam hev re min e rinbêgelê navçeya Dirbêsiyê wateya vê gotinê dizanin yan na? Merheba. Ehlên. Çi yapo? Sax bi. Halê te ye? Saxiya te walla. Navê te bi xêr? Navê min Brahîm. Nav li dinê be. Tu ji vir ji Dirbêsiyê ye? Na ji gunda me. Çi gundî ye? Ji Qulan. Ser çavê me. Niha zê pirseke ji te bikim gotinek pêşiyayê gotinek bav û kalayê. Dibêje birîn hed dibe lê şopayê dimîne. Belê. Ê watayê çi manayê? Mana wê yanî ge meselen însanek tişkî bi te tadakê li te bike li te xe hawakî bi te bike Erê me sulh dibi li heftê bes hîn ew esera wê nexweşiya gihan te hîna dimîne. Yani çiqas dem ser derbas bijî hûn hev jî werin lê ew gotinê han û ew acizbûna han di bala me re de. Di bala me re de yê. Rast e. Saet xweş be. Ehlen we sahlen ehlen ehlen bîkum ehlen we sahlen. Merheba. Merheba, merheba ehlên. Çawa yî? Baş in, sax bê. Navê te bi xêr? Navê min Mihemed e. Tu ji vir ji Dirbêsiyê yî? Ez ji Hemdaniyê me, gundê Hemdanî. Ser çavê me. Niha ez ê pirsekê ji te bikim, gotinek pêşiya yî, gotinek bav û kala yî. Dibêjî birîn hed dibe lê şopayê dimîne. Eveya yek ge wextê ge hevalkî wî hebe, meselen wî bêşîne, wî wî bêşîne peyvê vir di wê de. Ew dewsayê rehet nabe yanî birîn wer dimîne heta eyn gel hevdû bên jî heta gel hevdû bên jî tim ew wek cama tu bişkîne tim tim werê cama şkenandî dimîne yanî tim dewsayê xwanê ye çiqas tu yanî tu lehîn bikî jî dewsayê xwanê ye. Çiqasî hûn hev jî werin orta çiqas jî mere ille ille wê weya bê bala mere ew derza hanê dimîne derz yanî. Rast e. Saet xweş be. Sax bê. Gelkî spas. Ehlen û sahlen. Merhaba bêj. Merhaba. Ehlen û sahlen. Çawa yî? Sax bê. Halê te yadê? Wele baş elhamdulillah. Navê te bi xêr? Navê min Fatma ye. Tu ji vir ji Dirbêsiyê yadê Fatma? Erê wela ez ava mala me li vir. Ser çavê me. Niha ez ê pirsekê ji te bikim gotinek pêşiya ye gotinek bav û kala ye. Dibêje birîn hed dibe lê şopayê xuya dibe. Ey erê. Ê watayê çî manayê? Ê mana wê çî mana wê tu dilê min bihêlê va te dilê min hişt ez te erê tê bêjî bes peyva te ji dilê min dernakevê. Belê. Yani em ê li hev jî werin. Em ê li hev jî werin jî. Ew gotinê nexweş di bala me re dimîne. Ew gotinê nexweş di dilê me re dimîne. Îca heya Xwedê çêke. Şopa xincerê nare. Şop di birîn bike nema de şopayê nare wer xuya dibe. Tu çi qasî rehet bibî jî şopayê xuya yê. Belê. Eh. Saet xweş bî yadê. Gelkî spas. Sax be. Merhaba. Erem. Çawa yî? Canê te sax be. Navê te bi xêr apo? Navê me ez bavê Sîda Rêbaz im. Li ser çavê me. Tu apo navê te çî bi xêr? Navê me bavê Mesûd. Ser çavê me. Hûn çawa ne rewşa we çi ye? Elhamdulillah inşallah. Bira Xwedê emirê te dirêj bike elhamdulillah. Sax bin. Gelkî spas. Niha ez ê pirsekê ji we bikim gotinek pêşe ye gotinek bav û kala ye. Dibêje birîn rehet dibe lê şopayê dimîne. Ê min ji te re got min got birîn ti carî şopa wê nare. Birîn canê me re birîn dibe ala tul wê eserayê bimîne. Ez hûn. Belê. Uca em bêjin mînakekê din em bêjin ser kesayetan, ser alemê. Mesela tu dostekî xwe, hevalekî xwe. Ê xwarzê berê gotî dibê dewsa xencera rehet dibê û dewsa ştexaliya birîna rehet nabe. Wilo yana ştexalî zehmet in. Yanî îro ro tu gotineke ji min re bike ew gotina çi qasî bimîne yanî timî wê di bara me re de û di bîra me re de bê. Yanî her wî însanî meriv bibîne wê di bîra meriv de biha. Meriv ev ya ev peyv ji meriv wilo gotiye. Wele meriv li hevdû hat jî orta meriv xweş bû jî bes ew peyv ort serê meriv dernakeve. Belkî sal ser derbas bin jî lê di bala meriv de bimîne. Çi qî sal derbas bin jî ji bîra meriv nare ew peyv. Meriv. Vê wateyê didê. Saeta we xweş be. Gelkî spas. Ehlen û sehlen. Şopînerê me ji xwe li vê derê ji gera me nav konayê navçeya Dirbêsiyê bi dayî dibe. Ji xwe gotina pêşiya ji bo vê hefteya han me ji we re hazir kiribû digot, Birîn hed dibe lê şopayê xuya dibe. Wateya wê jî dibêje bêguman çiqasî pirsgirêk û bûyer werin çareserkirin jî lê dewsa wê dimîne her û her nayê jibîrkirin jî. Mînaka sereke ku ji bo vê ka hin jî em bêjin car caran ezî di navbera me re û hin dostê me re û hevalê me re de derdikevin belkî salek du sal ser derbas bê û me re çareser bike me re li hev jî were lê bê guman her ku me re wî kesayetê han bibîne ew gotinên nexweş û ew ecizbûna han di bala me re dibîne. Ev wate gotina pêşiya ji bo vê hefteyan me jora hazir kiribû, niha jî min wer dibêjin bi xatirê we huner şad û bextewar bin.